Rojava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê jî êdî mijara nivîsandin û danîna destûrekê nû ku destpêkê ji aliyê desalatê ve hate behezkirin germ e em ê zêdetir li vê mijarê behez bikin ka Tirkiye pêtivî çi destûrekê ye. Perêz Mesûd Uzer parêzer ji Enqerê wê diyelma de Perêz Mesûd ev demeya baş zêdetir basta Tirkiye û rewşan û kepkim. Pêtivî destûr û mekezagûneke nû heye yan jî pêtivî heye gorankariya nava siyaseta xwe da bike. بله شev baş ve temaşevanê were bi rastî pêwîstî heye yani ev nêzîkî dîroka Osmaniyan de û Komara Cumhuriyetê de bi rastî heta niha pênc cara zagona bingehîn çêbûne yek 1876 de yek çêbûye piştî ku Cumhuriyet ava bûyî 1921 1924 1961 ve û 1982 de zagon çêbûne lê mixabin ji sero ji destpêka Cumhuriyetê heta vêga hebûna Kurdan qebûl nekirine. Cumhuriyet Komar qebûl nekiriye. Ji ber wê çandê sedî sed pêwîstî zagoneka nû heye. Kurd dixwazin got zagona nû de Kurd û Elewî zêdetir dixwazin xwe bibînin. Pêwîstî sedî sed pê heye ez karim wê bêjim. Yani tê pêşbînî kirin destûra nû da mekezagona nû da pirsa Kurd were çareserkirin yan jî heman destûrên piştî Osmaniyan ku pênc destûr hatîne dayîn destûra herî dawî jî 19 gorankarî datîne kirin dê dîsan Kurd bêne pişt gu havêtin. Yani mixabin tabii evê got vê zagonê bînin binivîsin divê ew biryarê bidin. Yani zêdetiran dixwazin civak hemî bi hev re di navê jî de hebin. Yê got pêşîvantiya vî welatî dikin vê gavê partî hene işte HDP ye em bêjin Saadet e wekî din İYİ Parti MHP AK Parti hemû bi hev re yê got desthilatî destêwa de divê ew daxwazê hemî civakê bi hev re weke ku yani balansekî çêkin herkes qayîl bikin. Eger got tiştek ku bikarin bicih bînin wê sedî sed wê bi ser bikeve. Wekî din eger got çê nebêjî ev pirsgirêka Kurd, pirsgirêkan Elewî daxwazin wa wê ji îro pê ve jî wê berdewam bikin. Ez behsa opozisyonê bikim. Zêde cara ev axiftin tê dubare kirin beramberî MHP û AK Partiyê bi taybetî jî da salatdarê dibêjin mebesta AKP û Erdogan destûreke nû nîne rastî ya mebest ew e ku wana divê rojeva giring yani xirabiya abora Tirkiye bi taybetî jî ji bîra xelkî bin ji ber hindê jî wana nivîsandina destûr wekem bijar havêtiyet nava gorapanê de bi taybetî jî rojev pêgerim kiriye. Tiştekî wisa meqûl e. Mixabin welê yani ez jî wek hukuknasekî ez jî welêt bînim ji ber çi dih li Stenbolê Zeytûnburn û navçeyeka Stenbolê ye li wir di ciwanê Batmanê xwe dalekanê xwe kuştin. Yani ji ber ku aboriya Tirkiye ne baş e zaroka xwe denin danîn mala cîranê xwe her duka xwe kuştin. Ev problemeke gelekî mezin e bi rastî. Wekî din jî ev çend salê dawî yani ev 4-5 salê dawî gelek problem, gelek sıkıntı, gelek müşküle hene Türkiye'de. Hem Türkiye hem Bakurê Kurdistanê de ji ber wê çendê ez jî divê baweriye deme. Yani zêdetir ji ber ku rojev were guhertin Birêz Erdogan û AK Parti ev mesele destûra bingehên avêtine holê xweska xweziya samîmî ban ji dil ban şikeze ev tişt bixwestin em hemî tev de jî dixwazin got zagoneka nû were rojevê lê zêde baweriya min jî bitine bi rastî. Destûr zagoneke nû heta çira de peywendî bi mijara endambûna Tirkiye û ne endambûna wê navayeketî Ewropayê de heye. Çünkü ev demekî dirêj e û heta nûke jî destsalatdariyê dest ji endambûna navayeketî Ewropayê bernedaye. Çawa her du mijara pêkvegirê de taybetî jî Tirkiye. Destûrek bê dayîn rê xweş bikin ku bibine endam nava Ewropayê de. Belê. Niha pîvanên Ewropa kevşin. Yani hem Konseya Avrupa hem Yekîtiya Avrupa pîvanê we kevşin. Çi ne? Hukuk e. Yani hukuk çi bêjî divê were ce. Demokrasiye kêmnetewin mafê wan e divê ev hemû tiştî werne berbiçav. Lê mixabin yani tişta gelekî girîng tişteke gelekî mühim mesela mahkeme biryarê didin lê nayb cihbicî kirin. Yani ew tişteke problemeke gelekî mezin e. Elbet yani hem destûr hem jî endamtiya Yekîtiya Ewropa her du bi hev re girêdayîne. Şixwe heta got hem welat yani welatek
نبی دموکراتیک نبی ولاتکی حقوقی نممکنه گو به اندام یکیتی اروپا میناک از میناک که بدم مثلا وک میناکا بریار دادگاه مافی مروانی اروپا در حق برز سلاحتین دمیرتاش ده 22 قانون 2020 در اینها نزدیک ده و اف نزدیک ده و بریار هاته داین 17 حاکم ناونتوی بریار دانه گوتنه برز دمیرتاش دمل دست وی وری بردان و اون سنه گو ویگا ترکیه برود بن دستلاتی دستوان ده و نزدیک ده و بریار بجهنانن yani eğer bu halı berdevam bike ne mümküne yekiti Avrupa endamçe Türkiye kabul bike. از بحثاب طيبتجي مجارة أو بري نهاجي باكيجا كطيبت مهبوب طيبتجي أو بارتين أولدار يعني أف مجار بحسكنا دوي دستورك بيدانين هم سفيل بهم جي ريكيل بر غورانكاريا وكا دا صلاة داريان وكا دي بكاربن دستورك يوصا مغازاكونا كوصا بنويسن كو غورانكاري بقبول كرنت نافا تركيا داني ريب غورانكاريا تشد دا صلاة دابا تجي يعني تنافا جيان دابا بيفكرن Yani eğer go buxazın, samimi bin, jdil bin, şkeze bin, karın bikin. Destivada geleki derfetene. Em binin bir axwe 12 İlyon 2010 beryana 10 sala 11 sala guhertinek çey bu. Destura 1982 anda AK Parti kir ev guhertin çekir. Niziki sadi şesti kabul kir. Yani vek hukuknase ki mecidi god hayra terena ki lebeli eri yani tüşeka başa makule embinin bir axwe disa vi vakti yani duve guhertine de ev serledana zagona bingehin anayasa mahkemesi vi vakti duve pakete hat jbe ki eğer go buxwazın eğer go herkesi veke ku Kurda Aleviya embejin wa civaki yani hamiye تشتيقون ها بريفت بن من نباوري زيدا باوريام تنه براستي لا از بحساب طيبتي جن ويساندنا دستور كم اگر هاتوت نوفا پارلمنتو دا دنك هات داين و دا صلاة طيبتي جي كاف مجار خصيات روجافي دا سركفتنو دنگي زيدا بدست خست چند مده پیتویه یعنی دمکی دیارکری یاسایی هیا کو دوی دمی دا دستور به حاضر کرن ایدی به پجراندن جبوی کو دست بکار به دستور اینو بله yani usulavit zagona vega zagona bingehina 1982 anda naha şahsat parlamenter heye dve gelek yani jnivi zedetir gelek zedetir hebin ku bikaribe وکه کو مجلس پارلمانتو Türkiye kabul bikir و کeve مرiyeti de li eğer go zede kabul neve kabul kirin yani vekek ku şpencası siya yani 5'te 3 jered bejin eğer go tenabe zedetir ve 3'te 2 yani az çava bejin 400 parlamenteri zedetir ben problem tene eğer go 400 parlamenter beje zagona bingehinya destura nure بيجنري بروبلم تنه ل 330 حتى 400 parlamenter بيجنري ترينا ki دوی وقتی هر رای گشتیا Türkiye ve ki ku referandum çebi yani pevisti çünkü zagona bingehin ve ki ku toplumsal sözleşme yani ev sözleşme navbera 83 milyonu hemvalatin Türkiye'de tep nivîsandin ji ber wê çendî divê riza axlaba hebe ne hemiya jî bile divê riza axlaba hebe û ser Kurda çi pêtiviye çünkü gelek cara HDP her destpêkî gazin denwê li ser vê mijarê hene û matirsiya Kurda jî taybetî jî li ser çara serkirina pirsa Kurdî ne çara serkirina wê hene çil ser Kurda pêtiviye giştî û taybetî jî li ser millet HDP çi pêtiviye divî demî da belê yani rastî دخواز کردان کفشن یک دخوازن گو کرد هبن یعنی ام دخوازن زاگونا نوده کرد هبن وک چه هبن یعنی خالا 66 هه دبیجه herkes وی ولاتی ده ترکیه حیرا ام وک کرد ام نه ترکن ام هم ولاتی ترکیه نه لبله ام نه ترکن دوی او زاگونا 66 وری گو هرتن یک یاد دوا در حق پرورده زمان کردی ده دوی خالا 41 دیسا وری گو هرتن Kurd zaroke Kurdat xwazin go zamanê xwe perwerde bibînin ji ber wê yekê ev zagona go nû werê
herkesi Türk kabul neke veke ku hem walatiye Türkiye ne lebele herkes ne Türkiye ya duajı Kurdi yani Allah nego embejin Türkip fermi veri zanin veke ku Kurdajı peşya Kurdi veri vekirin. Her du tüşkele giringin. Ya siyajı devete yani hem walat yego Türkiye brevedmen danustan tekiliye Kurdin Türkiye vekidin Kurdi Suriye Kurdi İran Kurdi Irak'ı tekiliye vajı hoş bikin. Evci tüştek gele giringe. Ez barim gele dem pêd vêt heta ku destur bikevel ser qonaxa nivîsandinê û amadekirinê du franjî destureke ji wî Tirkiye bêdayîn. Ez barim bigehe qonaxa yani gele cara siyasetvan ji wisa beheskin bigehe qonaxa temambûna destsaladariya Recep Tayyip Erdogan weke serokkomarê Tirkiye weke AK Partî nêvbeyna desturê niha rengê wî demê bibe desturê kevin û desturê nû wî demê tête nivîsîn. Matirsiya bê desturiyê li ser Tirkiyeyê hebe wî demê Erdogan keyfa xwe taybetî ji her karekê wî bive yasayeka wî vê derxîne. Tiştekî wisa matirsiyeke wisa heye? Yani mixabin heye ev 4-5 salî dawî em Türkiye'de bînin weke ku minaha mînaka birêz Selahattin Demirtaş da dadgeha mafê mirovan ya Avrupa 5 salî dawiyê Türkiye weke ku resmê wê kişand. Yani Türkiye'de çi qewmîne û çawa desthilat müdahale siyasetê kirine û çawa mahkeme jî biryar dane û birêz Demirtaş çawa hatiye girtin. Hemû tev de biryara dadgeha mafê mirovan Avrupa'da insan dibîne yani xuyat ki ji ber vê çendê yani niha jî mesela ew dora wê hevalê wî em bêjin peymana mafê mirovan yan ji dadgeh biryarê wa ji bo me negeçerlîne yani weke ku em dilê me bixwaze ev cih bînin dilê me nexwaze em cihne tiştek welê tune yani nayê qebul kirin ku weke we jî gotî ev 4-5 salî dawî birêz Erdogan weke ku zagona bingehîn an jî qanûna ji xwe re welê zêde hesab nake yani hebê tune bijêre welê zêde nederde ez wê dibînim mixabin. Berêz Mesut Ozer parêzer ji Enqereyê rêya Skypeên gelme dabûn. Zor spas bû. Gelek spas maliya ve şev baş.